Heseno lo lo sibeye miştira nego şewdî golê bişewite bê şirîne wê hey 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 ma fena nîşeke. Can keke Sebrî can. Me dî sebeda xort bendê mala Mamed Begê sekinî li derê dîwanê ax wê hey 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 ma mişê ewrekê. Me dî Bekirê axê bi sêdenga bo dikirî go Heseno lola min son xarî tu carî tirka şewitî go lê nadim. Heyanî fermana min ra nebe ji Şam û Heleb bêje Enqerê ax wê hey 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 ez Diyarbekê ez delîlê min yadê asê fûlem yabo nesîrarê. Erê keko erê. Heseno lola sibeye şewitî golê bişewite ax wê hey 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 ma xweş seyranê. Me dî sebeda xwe dibindê mala Mamûd Begê çekû sîlayê xwe li dane bê li derê dîwanê ax wê hey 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 ma li hev cêviyanê. Me dî Bekirê axê bi sêdenga bo dikirî go Heseno lola min son û xarî tu carî tirka şewitî golê nadim. Heyanî mêran nekujim cendeka nekem ew ê hey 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 qesab xanê ez delîlê miyadê asê fûlem yabo nesîrarê. Heseno lola sibeye şewitî golê bişewite ax wê hey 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 ma dikar tê daye. Me dî sebeda xort bindê mala Mamûd Begê çekû sîlayê xwe hildan li min ê wê hey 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 ma sekinî tê daye. Me dî Bekirê axê bi sêdenga bo dikirî go Heseno lola min son xarî tu carî tirka şewitî golê nadim. Heyanê wezne min can bedenê min dayînen wê hey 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 di xebrê daye. Bê delîl em yadê asê fûlem yabo nesîrarê. Saeta te xweş. Sebrî Agirî ser serê me, ser çavê min raştî. Gelê temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst, berî her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran ratin û bi xêr hatin Kurdnameya Kerem û hûn bi xêr hatin ber ekranên Netew TV. Bi bernameyeke din, bi bernameyeke xweş, bi mêvanekî ezîz, bi mêvanekî xweşewîst dîsa em li pêşberî we ne. Hêvîdar im ku em ê demekî xweş li gel hevdu derbas bikin. Dîsa mêvanekî min ê gelekî hêja heye, di bernameyeke din de jî bû bi mêvanê min. Di gelek bernameyên min de, di gelek projeyên min de dibe mêvanê min. Mala wî hezar care ava be. Dibêjim tu bi xêr hatî, ser serê min, ser çavê min hatî Sebrî Agirî. Nav xêrê da wî sax wî spas dikim. Hunermendê hêja, dengbêjê hêja, ser serê min hatî. Ez gelek şad im ku careke din jî bi te re li hember ekranê, li ber ekranê Netew TV di bernameya Kurdnameyê de li pêşberî temaşevanan im. Belê ji kêfxweş im xwe di vê dîmenê vê wêneyê de dibînim. Ser serê min hatî. Ez gelek şad im. Di destpêkê de te stranekî gelekî xweş got Golê. Çavkanî kî ye gelo? Wellahî çavkanî û 100% ez bêjim vîya ev dengbêjî hane ev kilam kilama hêla Çewlikê ye. Belê. Bîngoyê hêla Qarlovê li wan dera bûyerekî wiha çêbûye. Lê gelek dengbêja gotine ama 100% niha tişt ku meriv wextê objektîv nebêje di serê em bêjin hunermenda de dengbêja ew. Ew dihêle em bêjin serçavkî dihêle nabe divê her tişt meriv rastî bêje lê çavkaniya kî ye vî kilamê çêkirine min bi terzê Şakirê Rehmetî gotiye. Hezar rehmet li gora wî ji xwe sedema wê ye çavkaniya te Şakiro ye. Belê. Min vêya jî di ciwaniya xwe de dikarim bêjim ez niha jî ciwan im ne wisa? Ya ji ciwaniya te re gotin he ma kerem can te ne Min ji Salihê Beynatî godarî kiribû hezar rehmet li gora wî Salihê Beynatî jî dengbêjekê herêma me ye yê herêma Farqînê bila dilê wî şad be hezar rehmet li gora wî min jê jî godarî kiribû ji ber wî wek çavkanî jî rehmetiyê Şakir jî vê stranê dibêje stranekî gelek gelekî xweş e. Mala te hezar car ava be. Ya te jî xweş te selamet. Kêkê Sebrî tu ji kîjan dengbêjî re dikarî bêjî hostayê min e? Wek şagirt, wek yanî ev stranên te, ev awazê ku tu dibêjî, ev dengê te yê xweş, ev çanda dengbêjiyê ji ku tê? Kaniya wî kî ye? Niha di hunerê tiştê wiha em bêjin çend pîvan hene, li gor wan pîvana me dikare nirxandin bike. Lê ya dengbêjiyê yanî li ser çanda dengbêjiyê ku em dîrokê dinêrin hetanî îro, Mixabin em bêjin dibistaneke dengbêjî ava nebûye, çê nebûye. Dengbêja li gel hev gotin, ji hev tişt hîn bûnin, li ber hev zêde kirinin. Lê dengbêjên demên çûye em bêjin sedsala hîjda, nozda, bîsta filan bi gor lêkolînê ku me kirinin, gor çavkaniyê ku em hîn bûnin, me hildanin, dengbêja piranî di medresan de bi mela re ketine îstişare hînê meqama bûne. Meqam û awaza ji medresa girtine hîn bûne. Çandekî Eva rastiyek e yanî eva rastî esa tiştekî asayî ye ya dikarim awakî dilrehetî bêjim. Niha meriv ku dengbêjekî ku pir gudarî kir terzî wî kilamî em bêjin stranî ku got ji xwe meriv şagirtê wî dengbêj e. Yanî ez bi giranî bi tarzê Apê Şakir Rehmetî ku dibêje xwe wek şagirtekî jê re dibînim. Wek em bêjin mamosteyekî hostakî ji xwe re dibînim. Çawa ku min got meriv tarzê kî bêje şagirtî wî ye. Çavkaniya min Şakir e tu dibêjî. Ku çavkaniya mirov kî be weke ku te got mirov şagirtê wî ye, mirov fez jê digire. Ez ê tiştekî bibêjim û bê piştre disa stranekî dibîn ji te guhdarî bikin. Rehmetiyê Reso, Resoyê Macir. Tê gotin ku dibêjin dema ku êdî di sikratê de bûye li ber mirinê hezar hemel gora wî, dibêje re gotine ku tu niha sax bûnayî li heya yanî rehet bûnayî siheta te xweş bûna gelo te yê çi bikirina? Yan te dixwest tu çi bikî? Dibêje Xwezî ez hema baş bûma, rabûme ser linga min bi dengê sewta bi stîla tarza Şakiro û bi sewta Hiseynê Mûşî çend rojan strana bigotana. Û Hiseyno yanî di ewa xwe de Hiseynê Mûşî û Şakiro jî mirov dikare bêje ku şagirtên wî ne. Yanî gelek jê stranên wî xwendine bi taybetî rehmetiyê Şakiro gelek stranên Reso gotiye. Wisa diyar e ku yanî xwe bi şagirtên xwe, xwe bi yên ku li dû xwe tên yanî gelekî ji wan hez dike. Tu ji vî tiştî re dibêjî çi tiştek wisa te sa kiribû? Niha şanaziya herî mezin ew e divê ku meriv hevdu rûmetdar bike. Belê wisa ye. Niha Resoyê Rehmetî ev gotina ku te got min gelek cara bihîstiye di yanî dema xwe yê normal de ez barim ya çend carekî jî gotiye aniye ziman. Gotiye erê bi çêkirin û maqam awaz ez îtakî min he ku ser min re deng bên dikarin çi lê xwezil bi gotin û axaftan peyv ew ristina Şakiro û sewta Huseyno ser bûye. Wisa ye. Evî gotiye yani eva hatiye gotin. Eva jî mutewazîbûnekî gelekî mezin e. Dilnizmiyekî şanaziyekê yani viya ji bona kesan tiştek herî em bêjin bextewariyekê ku meriv hevdu em bêjin rûmetdar bike. Viya gotiye Xwedê hezar hime li wan bike em jî li ser wê kevneşopiyên rêça wan de dimeşin ez jî gelekî bextewar im. Hêvîdar im hêvîdar im ku şagirtên we kesên li dû we tên jî ji we derbas bikin. Em jî wê hêviyê ne. Em jî wê hêviyê ne. Em strana Eliyê Pûrto bixwînin. Tu bendekî bibêje, ege ez bikaribim ez jî bendekî di navberê de wekî şeir bixwînim. Dibe baş. Dibe ne wisa? Were meydanê. Were meydanê. Elî berxê dilê diya te zeman hewê. Elî berxê dilê dayika tev de mane, germê rasta bi şêrê hêşîm û li çemê xûnê simbil dane. Law tembî weseta min li te be miştera nego xwe bernede pêşiya vî dewazî vî qewazî ev zalima mêrekê bi kefîlê bide mane. Le şûrê xwe şandî bi lîsê girê da bi 12 kîsane. Li ser şûrê wî dinûsa qesasê serê 24 mêrê bisilmane li min wayê ax wê wê dil hey way Le dayê rebinê dema dewazê pirûz li koka darê li me qêriya Le mêrê file halet û hacetê berxê telda direviya Çar gurçkê dilê berxê te hûn gurçkekê ji nav dilê min qetiya Le law dayika te ji te re bibe hirça şengêla dev geliya gurê piştê şînê du keriya hêsirê çavê dayika te tê fenanê avê cûcikê çevkaniya Ez ê rabin şal li şarkê Eliyê Kurdo hilînim ku berdime ezirma rengî goşe bi goşe kuçe bi kuçe bigerînim. Danim semilê telal bi telal başiya xwe berdim qers qapisê bît meydanê 24 newar da berdewan hilkişînim. Danim serçokê heft qaziyan in 12 niftiya bidim destê çawîşan îzbatan efendiya xwe bavêjim dest û pê dikandar dikandar mixazeçiya bêjim gelê mixazeçiya bi nêbû ev hûnê bi xwe dikin. Hûnê şal li şarkê Eliyê Kurdo bikirine firoşin. Çend salek av xin cerekê cerê di nava pirtiya wê ax wê wê li me hey way way way. Elî berxê berxê dilê dayka te bi hedîs e Elî berxê dilê dayka te bi hedîs e. Law, genimê rasta bi şêriyê hêşîn bûne temamî çinîne kirine lûse. Temîn wesiyeta min li te be. Temîn wesiyeta min li te be, xwe ber nede pêşiya wî dewazê pûrmiz. Va zalima mêrekî bi kefîl e, bi deman e, xebîs e. Law, lawo şûrê xwe şandiye kaviliya Bedlîsê girê daye bi 12 kîse. Qisasê. Qisasê serê 24 mêrên bisilman li serê dinivîse. Dilo hay, dilo hay. Elî berxê dilê diya te bi hedîse ax حديثة Elî berxê dilê dayika te bi hedîse germê rasta bi şêriyê hêşîm û li çemê xûnê dirûtên kirin lîse. Law temî wesiyeta min li te be mişte re xwe nego xwe bernede pêşiya dewazê pirmûz devdalma mêrekê bi kefîlê bi deman xefîse. Sûrê xwe şandê gilî bi bîsê girê da bi 12 kîse. Li ser şûrê wî qesasê serê 24 mêrê bi zulmanê dinivîse li min wayê ax wê li me hey way way Le dayê rebinê dema dewazê pirmûz li koka darê li me qêriya Le mêrê file halet û hacetê berxê telda direviya Çar gurçkê dilê berxê tem gurçkekê ji nav dilê me qetiya. Le law dayika te ji te re bibe hirça şengêla dev geliya gurê piştê şînê du geriya hêstirê çavê dayika te tê fenanê avê cûcikê çevkaniya. Ez ê rabim şal li şarkê Eliyê Pûrto hildim xwe berdim ezirma rengîn goşe bi goşe kuçe bi kuçe bigerînim. Danim semilê telal û telal başiya xwe berdim qers qapisê bîst meydanê. 24 nerdewana hilkişînim danim serçokê heft qaziyan in 12 nistiya bidim destê çawîşan îzbatan efendiya. Xwe bavêjim dest pê dikandar dikançiya bêjim gelî mixazeçiya min ê we hûnê bi xwedêkê hûnê şal li şarkê Eliyê Pûrto nefroşin. Çend salek av bikin cerekî cerê di nava pirtiya li min wayê ax wê wê dil hey way way Elî berxê dilê dayika te dibê ez ê rabim Eliyê xwe bikim qateçekê di resmê Tivinga ûdin desta berim danim geliyê bilîsa şewtî devê rê Herçiyê geliyê bilîsê re tê diçe dere tê bira bizame Eliyê Pûrto sax nemiriye. Fenanî cara dîsa dixebitîne cerdê bicûrdê wê ax wê li me hey way. Hey. Mala te xana Xwedê be. Mala te jî xana Xwedê be xweş e. Ser serê min hatî. Yaw gelek gelek stranekî xweş e. Hezar rehmet gora wî rehmetiyê Şakir çawa xwendiye. Çawa xwendiye. Çi edebiyatekî tê de ye. Yanî peyvan bi awayekî wisa li hev hûnandiye dibê qey peyvan li hevdu mehr kiriye. Ê dengbêjî ew e, afirandin ew e. Yanî reng, şêwe, teşe, wezn ku di kilamê de tune be, awaz tune be, yanî bêje bêje heta sibê tiştekî wate nagire. Yanî tiştekî germayî naxe, di li meriv feyz jê hilnade. Hemû stranên Şakiro wisa tesîrên mezin li meriv dikin. Yanî hevalek min hebû xwediyê weşanxana Doyê Hiseyn, Hiseyn Gündüz. Pirtûkên min hemû hema bije li ba wî derdiketin, pirtûkên zarokê jî, pirtûka min ya şiirê falan hemû li ba wî derdiketin. Kekê Huseyn digot dema ku strana Şakiro ez guhdarî dikim ev cezbê dikevin. Dikeve cezma. Dikeve cezma. Yanî bi rastî jî wisa ne. Dengbêjî li gorî min şeklekî terapiyê ye ji dema min ez wisa nim dema bêhna min teng be ez nerehet bim an problemên ew hebin dema ez li dengbêjan guhdarî dikim bi xwedê dema ez li Şakir guhdarî dikim terapî dibim. Serê min rehet dibe. Rast e va rastiyek e yani şeklekî terapiyê ye jî ilmî ye û tibî ye jî yani wextê ku muzîkê yani di hêla zanistî de muzîk ku tînin em bêjin bi lêv dikin Dibê ya muzîk ewa zatê ruh e. Zatê ruh bi xwe ye jî. Eva dengbêjî jî wisa ne, folklor wisa ne, stranbêjî wisa ne, destan wisa hemî jî di nav de yanî. Lê bi Xwedê li gorî min dengbêjî tiştekî din e. Mesela ev yoga heye yanî tarzekî ew e ê sosyeteyê ye tabî yanî bi yogayê qaşo xwe rehet dikin, xwe ferah dikin, pê ew dikin. Pêşniyariya min ji wan re ye. Bila Şakiro guhdarî bikin, Huseyno guhdarî bikin, Xwedê qat ji yogayê bêtir ew ê rehet bibin. Ne wisa ne? Malî ava te pîroz dikim. Xwedê wisa ne. Di çavê min î. Viya selama ew ye. Selama korona. Korona ye. Rast e. Kekê Sebrî em hêdî hêdî hatin dawiya bernameya xwe. Belê. Bernameya me wekî bernameyên din ê tevî me di gelek bernameyan de normal e. Bernameyê dengbêjê piçekî gewre, piçekî mezin têne çêkirin ku mirov Deng yanî temaşevan û guhdar ji dengbêjan gelek hez dikin ku dirêj dirêj guhdarî dikin. Lê ev bernameya me wek formata wî kurt û kurmancî ye. Belê. Stranekê dijî tê ji temaşevanên me re, ji temaşevanên Kurdnameyê re ê Netew TV re bibêjî û em ê xatira bixwazin. Baş e serçava. Serçavê te ser gula be. Were meydanê. Ay delê. Lê delalê buhara qiranê kerî sûriya zozanê me çirayadin. Canê canê. Hela bala xwe dê bê xwediyê xwe bilind da digerî çiya zozana dugerayadin. Gelî malê gundî cînano min got têmî bidine eqîzê gundê xwe xortê gundê ye mehela din gorî a gorî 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 Vêle gorî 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 dînê xey Ez ê goriya te me gorî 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 Ez delîla te me gorî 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 sebrê Ay delê. Lê delalê sibe ez nexweşim bê halê ma ji êvayar dayê. Ca tu rabe cigê min dane leywana jorê wadê kay germi sayar dayê. Çawa ke gelo êşekî canê min peyda kir nexweşim birîndar im gelo ez ji parê pêra de gorî a gorî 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 xey a gorî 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 dînê va xey Ez ê goriya te me gorî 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 ax Ez delîla te me gorî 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 sebrê. Ay delê. Bişew dewa li bilêda Hela bala Xwedê bihare lê diger komê xîzanî û ka bêrîvana lo beş bilêda Çawa ji xadilê rezîla Îsa di pêra te dîn û xwar dikirim Wele kirine casûza serê rê û dirbê xalê gunda gorî gorî a gorî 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 xey a le gorî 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 dînê xey ez ê goriya te me gorî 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 ez delîla te me gorî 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 sebrê Sebrî Agirî, ser serê min keko, ser çavê min a. Ser çav sax be. Te şeref da Kurdnameyê, te şeref da Netew TV. Şeref aydê me hemiya. Ser serê min a tê. Peyvên te yî dawî hebin tu dikarî ji temaşevanên me re bibêjî. Ez hemî temaşevana ji dil û can germahî silav dikim. Em bên bira ser ekranê Netew TV her tim tim bendewar bin, temaşe bikin, bira mecbîr nekin, em dengbêj in, em derd û kulê civaka xwe, diroka civaka xwe, her tiştê civakê em tînin ziman, bira li ser wê esasê me bişopînin, mala we hemî ava be. Ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Em jî wek Netew TV, ez wek bernameya Kurdnameyê û wek Netew TV heta ku ez li vê dezgehê bim ez ê şopdarê çand, huner û tomarkirina çand û hunera kurdî bim. Te pîroz dikim. Ser serê min hatî. Ser çavê min hatî. Gelê temaşevanên hêja, mixabin. Careke dî em hatin dawiya bernameya xwe. Kurdnameya Kerem a vê hefteyê jî li virê qediya. Heta careke din, heta hefteyeke din, heta bernameyeke din ez dibêjim bimînin xêr û xweşiyê de lê wekî her bernameyê ez dibêjim bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnin, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsîn, herî taybet, herî girîng bi kurdî bikenin bila jiyana we kurdewarî be, bimînin di xêr û xweşiyê de.